vê derê hazir bûna û hûn hatina li vê derê ka bigihina helekê tifaqekê. Niha ev şerê niha ka tê temaşandin rast e em ê wekî bêdengek heye. Bêdengiya niha li vê derê ji me re kêrtê na baş bê. Çaxê ew bêdeng bûn li ser miletê me li ser Rojhilata Navîn lazim e em wek Êzidî û Kurd hemê zanibin çil pê wê bêdengiyê re wê bê. Bêdengiya niha dewleta Iraqê bêdeng bûyî li hemberî rêxistina me li hemberî miletê Êzidî ew bêdengî ne baş e. Ew bêdengî belkî niha pîlaneke pîstir li ber wan hebe, belkî şixuleke ewtir li ber wan hebe. Siyaseta ke niha li ser Şingal tê meşandin ne ser Şingal bi tenê tê meşandin. Ser her çar perçê Kurdistanê tê meşandin, Rojava ye, Bakur e, Başûr e, Rojhilat e. Her roj gefeke li dereke bi xwe Mexmûr. Dibêje lazim ez Mexmûr tune bikim. Çaxê gefil Mexmûr xwar, bizanibe wî çaxî Şingal jî nêv de ye, ne Mexmûr bi tenê Şingal jî nêv de ye. Berî vê digot ez ê min Şingal bidem çû li Li Çayê Metîna, Zapê, li Avaşîn, li wê derê dest bi şer kir, dest bi operasonê kir. Divê lazim e em di hişyarî xwe bin, em weke miletê Êzidî destê xwe li destê yek bikin, em zanibin, milet zanibê wê çi ji xwe re bike, wê çawa pêşiya vê fermanê, vê qirkirinê bigire, wê çawa ne şerê silehê ye, şerê siyasetê ye, şerê ne heke şerê silehê be her însanekî karî xwe biparêzê. Ev şerê siyasetê ye, li ser miletê me tê de meşandin. Ser behweriya Êzidiyê tê meşandin, ser axa Êzidiya, ser destkeviyê vî miletî, ser xwîna şehîda tê meşandin. Lazim e her însanekî we karibe tiştekî bike, li xwîna şehîdê xwe xweyî derkeve, li keda van şervana xweyî derkeve, li zor û zehmetiya ka van vî miletî, van dayika dîdî xweyî derkeve û li hemberî dijminê xwe bêdeng nebe. Ne wekîn bêdengî heye, bêdengî ji me re ne baş e. Hûn hemû zanin çaxê dinya û alem û hikûmeta Iraqê li kêşa we bêdeng bû, wî çaxî pîlaneke mêztir datînin û wê li hemberî we bişixulînin. Heke wan dest pê nekir wê li hemberî we we berdeye. Wê li hemberî we birakujiyê çêbike. Wê li nêv we de fitnê çêbike, wê we xwe bi xwe hemberî yek de şixulandin. Ez ji Xwedê dixwazim ew tişt çênebe li nêv miletê me de, bes lazim e însan hişyar be û vî tiştî neke. Û ez serketinê ji miletê me hemî re dixwazim û ji Êzîdiya hemî re bi taybetî vê rêxistinê û van şervana bi destê kesî ve nespêrê û serketiniya me êşê. Heke 73 ferman bi ser me van miletê belengaz de hatine, ne vala vala hatine. Çaxê ew ferman tên, me der jê hilnegirtine. Îro jî min perçe û pîne ne, me ji vê fermanê tiştekî xwe hilnegirte. Hî qîrqîra dak û xwîşkêd me ye, em li vê dere ha li ser malê dinyayê, li ser tiştekî qirêjeka a doh, heke hinek însanî melçayê Şingalê de karî welatekî ava bike malê xwe, zarokê xwe jî xilas nekirin û malê wî jî ji dijmin re ma. Hestîkê me hîl çolan e, însanekî nehatiye rojekê negotiye ka hestiyên miriyê dwa em ji we re bi cî bikin. Ew hestîk jî li çola şewitîne hevalno. Heke we zanîba wîn kûr û dûr fekirîban, we zanî însanekî we nîne xêre we. Li vir de lazim em hişyarî xwe bin, dema pêş demeke hesas e, dema pêş demeka îş û elem e, salê borî jî salên bi îş û elem derbas bûn, salê tê jî salê bi hesab in, heta sala 23 yê jî ev şer li cîhanê wê dest pê ke û şer. Li pêşberî me ye û şer tune nebûye û ferman li ser vî miletî jî xelas nebûne. Em lazim e hişyarî xwe bin, em ê çawa li ber xwe bidin, em ê çawa rabine ser hêla lingê xwe li van her do salê pêş de, em ê çawa yek û do qebûl bikin. Li vê neqebûlkirina em yek û do qebûl nakin, em yek û do tehdê lêk dikin, bila em destekî bidine yek û do. Bila em piştevaniya yek û do bigirin. Ez jî zanim heka reîsê hizba me heke bû perlemanekî jî û heke bû feylesûfekî jî, Bi tenê serê xwe tiştekî nake. Heke ne wîn heval û wîn bira piştevaniya wî bin, wîn destekî bidine tê û wîn rakine ser hêla linga. Însaneke bi teniya xwe hek bû agir jî dora xwe naşewitîne. Însanê miletê xwî qenc e. Însanê miletê xwî serbilind e. Heçê miletê wî ne pişta wî bê ew nîne. Heçê miletê wî jê neyradî bê Xwedê jê neyradî ye. Hevalno baş zanibin. Qîçêt ma, dak û xwîşkêt ma, oldarê ma, ilmdarêt ma, belengazên me, şivanê me pêz wextê çû ber pezê xwe bi azadî pezê xwe bibê çêrandinê, dua Xwedê li me van bike wekî li wextekî te'bek dîtin em li niha li ber wê te'bê de em rabûne ser hêla lingê xwe, welatekî me jî heye. Wextê welatê bi şer hebê, welatê bi şer û axa bi şer neçû, tiştekî bi şer naçû.